دبش یکم ده فیم اشی که ولی من روز نمیگر مرایه بخیراتی. اما بحثا کنفرانس بکن کنفرانس کو دو پیکات هیجان کلجان خسنا و جوکمه. tabii elbette ne cari ekeme konferansa kusen netevi pekti ama jbor rojavay Kurdistan hek hassas bu. Mervate ki çivat kareli barbken canlame destimi de ez paşe buxunim. Beşiş tişte kuşte xwazim milleti Kürt lebenda çibe. Merv çi watet karel ve konferansa barbken. Naha gava peşeroja Kurdan peşeroja gelek Kürt de axaftin. Demeciye me hemiyadı psikreka heri mezin eveku de navbera me de yek rezi u yek helvesti tüneye. Anci brengeki emneyekin o le hemberi ev kesin ku ev aliyen ku em le hemberi wan tekoşine dedin anci tüpçü navin binavdaki tuhazi tübeji dijmin tuhazi beji hezen biyani tuhazi beji هزن هجمون تشد بيجي بيجا بسكريك أما هري مازن أو كم لهم بريوان يكرز ويكلوسنن نبون إجا بتايبت جبر رجاوي كردستاني چما بتايبت جبر رجاوي كردستاني جشورش 2012 حتى نها دنابرا أو قصالاند تكوشيني كي برمزن وبرديله كي برمزن هاتيه داي يعني مروف دكاري بيجا كو her ikem nezi 20,000 şehit, her ikem belki 30,000 gaziye ve beşeme heye. Beşa heri buçuk ya Kurdistan'ı o jiboku navbera aliyanda yekrezi u yek helvesti çebeci gelek gavatın avetin. Yani birabe birame tıfaka hevleri heve deme kasada tüne bu. Heve deme vek hezen leşkeri tane YPG و YPJ هبو و دیجی داعش جیل دیجی تزندنجی شرکی به باندورد کردن دوی دمیده اتفاق هولره چه بو پشتی اتفاق هولره دیسا به بیرامه به اتفاق دوهو که کوه دمی برز مسعود بارزانی جی به پیاده دانستندن دکرن به اوی به امبیجن داخواز ایوان الوست بال اتفاقنا چه بو پشتی اتفاق دوها که جی دسته بلند آ کرد چه بو برابه بیرامه لی و دمی وان اتفاقنا یکجار بریوه نچو چما بریوه نچو چونکی لسر تشتی که بهف نکربون لهف کرن سر پاروه کرنا بشه بو elbet yani embejin beşeki destlatariye ki Kurdil Vandara çe buye Revşa Suriye diyarı Aluziye ki mezun Suriye çebuğu şereki nafkuyil Suriye heye o her vahacı Kürt de herema xuda destlattar buna. İca hezen ku iro embejim be konferansa yekrezi u yekelvestiya Rojavaya Kurdistan'ı de behev kirbun ve demedi xwastin birabe birame em herem nafkudu parve bikin. Yani brengeki vi beşi ez kontrol büküm, vi beşi tü kontrol büküm. Yine tecrübeye başvuruyor Kurdistan'a. Beli ve şaredar birajı mirabi ve nizarım kanton biraj terebi falan bevam bir avayı. İca vakitte gut ezboneki mezin de deste Kurdada heye. Ev siyaseta 50-50 ya başvuruyor Kurdistan'ı. Problema heri mezin bu. هم است منطق جیش پر خرابه. مینا کومرا تشتکی بدست بخه غنیمت ده بدست خسته غنیمت نه بخاطر پاروت کی و یعنی لجوا کمنای. جبر ve ki heci demokrasiye nae. Perskireken başvuru Kurdistan'ı heci çareser ne buye. Yani bir de hazaran peşmergeyin başvuru Kurdistan'ı heye hemu dünya hatiye bahev hemu هزین هجمون ج امریکا بگره حتی ولایت اروپایی دخوازن او peşmerge یک بکن نکارم بکن. Çünkü aliye ki ya peşmergeyin Parti Demokratik Kurdistan'ı aliye dinci peşmergeyi yektin içtimai Kurdistan'ı o her vaha devlet cinabine avandı parve buye. Yani başlı Kurdistan'ı Süleymaniye ve Halepçeli alikiye duhoku hevlerle alikiye o Kerkuk jijdesi an çüye jberveye ki. Jber ve ki. İşte ev ezbon kanatamın problema heri bilin buku jbo Rojavay Kurdistan'ı betaybet hezen leşkeri
bugor herêman neyên parve kirin yan jî yek hêzekî leşkerî hebû ku ev jî ji ber vê yekê jî ew tifaqên hewlêr û tifaqa tifaqên hewlêr û dihokê bi ser neketin. Tabii ew tifaq hebana ve baş ba. Belki ew destkeftiyên niha wê zêdetir bana. Belki peşketirên gelek ji îro mestir jî çêbana. Fakat diviyab ku tam tersî jî bana. Yani bi hev nekirana û mixabin wekî sala nod û çara çawa hêzên başûr bi hev ketin nabêna wan de jî problemên mezin çêbana. Lê axir piştî salan rastiyekî derket holê ku Kurt eger nabêna xwedê helwesta xwe yek nekin û rêz li hevdû negirin nikarin destkeftiyên xwe biparêzin. Piştî gelek xebatekî mezin ev konferans pêk hat. Yani gava belki tê encamname bixwînê de encamnameyê de hin xalên girîng hene fakat mesela gelek insan divê hestê de bû. Bi vê konferansê ve Rojavayê Kurdistanê were îlan kirin. Problem ne bu? Problem di rojhilata navîn de piştî heştê kanûnê sala çûyîn rewşekî din derketiye holê. Diktatöriyekî 52 salan hilweşiyaye. Esad hilweşiyaye. Yani sistema Esad Baas 6 sal zêdetir li Sûriye destlatdar bû û 52 sal jî rastarast malbata Esad bi xwe destlatdariya wê sistema Baasê kiriye. Sistema Baasê jî gelek suç pêkaniye. Li hember hemû gelan, ne tenê em bêjin li hember Kurda. Li hember hemû PKK'yên Sûriye gelek sucên mezin pêkaniye. û ji ber wê yekê jî Kürt em bêjin çi cara xwe bi azadî li wan dera îfade nekirdi. Ja piştî hilweşîna Esad tiştekî din jî derket holê bi rastî jî li tevayê Sûriye hêzê ku meriv bêje qayîm e û li ser piyaye û dikare xwe rabigire. û heta dikare ji bo tevayê Sûriye mînakên gelek girîng derxe pêş û bikare bi hemû gelên Sûriye bi rengekî di nav pêşerojekî azad di nav pêşerojekî demokratîk de jî ev ne tenê projeyê jî 12-13 sale tecrübeyekê azmûnekê xwe îspat jî kiriye. Mer wextê proje çêkê amadeke dayne pêşê hêzên navnetî ne tenê ev e jî. Tabii. Xwe îspat kiriye. Pêkaniye. Tabii. Mesela piştî heştê kanûna sala çûyîn tiştê li Sûriye tê jîyîn em bînin berçav Devleta Türk xwest ji wê re wişê îstîfade bike Rojavayê Kurdistanê tev dagir bike. Ji nû ve ne wisa bû? Hemû çeteyên xwe serwan danî. û her wiha Colanî bi xwe jî ji bo hemû herema bigir bin bandora xwe hemû hêzê xwe şand wan derda û mixabin qetliyamên mezin jî li ser Aleviya çêbû. Yani eger net karîbû ser Dürziya û Kurda çêbe sedemê nû ye bû. Çima Kurt bihêz bûn, Kurt qeweta wan hebû û Dürzî jî bi awayekî gelek eşkere İsrail piştgiriya wan kir. İsrail got êrişê wê ser Dürziya li ser min e. û li hember vê yekê jî Kurt ji bo pêşeraja xwe tayîn bikin ev konferans pêk anîn û bi serkeftî jî pêk anîn. Niha encamname dirêjê ez hemiye naxwînim çend xalên ku mijnav neqandine ez ê bînim bîra temaşevanan encama konferansa yekrêzî û yekhelwesiya Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê hatiye eşkere kirin bi vî rengî ye. Konferans bi serpereştî enekesê pêyenekê bi beşdariya 400 delegeyan li bajarê Qamişlo hat darxistin. Gelek partî rêxistinên Kurdan peyamên piştgiriyê ji konferansê re şandin. Kecekê jî peyam şand, yenekê jî, pedekê jî li ser navê Mesûd Barzanî. Encamname ji aliyê endamê Lijneya Seroketiya peyê Foza Yusuf ve her wiha serokê enekesî Mihemed İsmail ve hate xwendin. Li gorî encamnamê biryar hatiye dayîn şandeyeke hevbeş di dema herî nêz de were ava kirin û bikeve nava hereketê. Di vê mafê Kurdan ên netewî di destûra bingehên ya Sûriyê de werin bicih kirin. Di vê maf û azadî bêne parastin rola jinan mühîm e di temamê Sûriyê de were zêde kirin. Di rêveberiyê de
jin karbin cih bigrin ve hemû pêkhatên Sûriye bêne parastin netene Kurd ev her çend konferansa netî Kurdan be jî ji bo parastina mafên hemû pêkhatên Sûriye dixebite. Divê Sûriye dewleteke pirreng be. Êdî nêrîneke Kurdan ya hevbeş heye piştî vê konferansê ev nêrîna hevbeş wê bibe bengeha diyaloga niştimanî ev mühim e. Nêrîna me ya hevbeş bo çareseriyeke dadmend yani adil ya ji bo Kurdan li Sûriyeke demokratîk û ne navendî. Ev meseleye ne navendî gelek caran bilêv dikin. Ma mesela encamna me ev e ama rastiyek jî heye ez dixwazim em bi hevra bi bîr bixin ev jî tesîra pêvajoya li Tirkiye di navbera rêber apû û dewleta Tirkiyeyê bandor li Yekîtiya Kurdan jî kir. Ev jî ne balkêşe gero. Mesela heta niha di navbera derdorên PKK û PDK de wisa ewek hebû. Sariyekê hebû. Tabii şerekî germçê nebû. Ama dijberiyek hebû navbera her du aliyan de li hemberê hev daxivîn. Ama ji nişkava rêber apû peyamek şand, silavê xwe ji Mesûd Barzanî û ji aliyê yenekê re şand, ji nişkava wisa buharek çêbû di navbera Kurdan de. Çawa pêna sêdikî tesîra vê pêvajoyê li ser Yekîtiya Kurdan? Halbuki derheqê Bakurê Kurdistanê de bû normal. Niha em rastiye ji hev re bêjin. Eger pirsgirêk navbera Kurda de hebe sedema herî mezin ya vê pirsgirêkê tekliyên gel devletên desthilatdar û dagirkerdan. Yani ev tekilî nedihişt ku Kurd bi rengekî ji bo em bêjin pêşeroja xwe ji bo dawxwazên xwe yên netewî bêne bahev û bi hev re karûbar bikin. Yani pêvajoya 2013 û 15 de jî birabe bîrame gelek konferans çêbû, birastî jî konferansên serkeftî çêbû û encama van konferansa jî yel Avrupayê yel Tirkiye yel Bakurê Kurdistanê wê li Hewlêrê pêk bihatana. Gelek alî jî hatin bahev. Rêw bi ser neket. Çima bi ser neket? Çünkü devleta Türk pêvajoyê xira kir, piştî pêvajoyê jî xira kir, bi rengekî tedaxulî Başûrê Kurdistanê kir, piştî wê daxîlbûna nav pirsgirêkan ew pêvajo sekirî û şer dest pê kir. Piştî şer jî dest pê kir. Em bêjin tekliya devleta Türk û Rêveberiya Başûrê Kurdistanê bi taybet Rêveberiya gel Parti Demokratîk Kurdistanê ve gelek pirsgirêkî jî derketin. Yani devleta Türk li wan dera bi sedan baregehê leşkerî çêkir û Rayadariya Parti Demokratîk Kurdistanê li hember wan yek helwestekî jî negirt. Yani helwestekî hukukî jî negirt. Gelek bombebaran çêbû, gelek em bêjin êrişên mezin pêk hat ser hem gerîlayên Kurdistanê hem gelên Başûrê Kurdistanê û dûr de jî çi dengler neket. Ev ya teklî xira kir. Lê tiştekî din jî piştî 27 Sibatê derket holê ji bo çareseriyê bangekî nû hat kirin. Banga ku ji alî Birêz Abdullah Öcalan ve hat kirin her wiha rêyekî din ji bo çareseriyê vekir. Îja di çareseriyê de jî hemû alî dizanin. Heta niha çi pirsgirêk navbêna wan de hebe ji bo ku çareseriyekî pêk were, ji bo ku hem herem hem jî Kurd bixwe ji vê çareseriyê îstîfade bikin, navbêna wan de herî kim yek helwestî tune be jî divê yekrêzî hebe. Ji bo yekrêzî jî çêbe danûstendinek çêbû. Ew danûstendin diyare em tabii naverok hemû nizanin. Lê qenaeta min ew tiştek em zanin wê de tir navbêna wan de têkiliyekî baş çêbû navbêna Kurda de. Her wiha ev têkilî bandora xwe li ser hêzên desthilatdar bi taybet bandora xwe li ser dewleta Tirk jî çêkir. Yani çima vê tişta dibêjim çünkü bi taybet li Sûriye em zanin ku piştî rejim hilweşiya dewleta Tirk xwest bi riya enekeseyê hin tiştan pêk bîne. Bi taybet li wan herêmên ku ji alî dewleta Tirk ve hatiye dagirkirin xwest enekese li wan dera desthilatdar bike heta ji bo vê yekê jî heqan fidan bixwe rasterast bi enekeseyê re li Sûriye li gel colalî wan xwestin tişna bikin. Lê feqat pêk nehat. Çima pêk nehat? Çünkü
çi tişteki ji bo ku karibin çareser bikin tune bu. Yani enekese hemû jî vê yeka qebûl nekir. Yani hin aliyên di nav enekeseyê de bi taybet jî meriv dikare nav jî bêje İbrahim Biro û Abdulhakim Beşer wan re danûstendinê wan hatin çûyîna wan çê bû. Heta bi xwe biryar stendin ku Kurt vegerin Afrinê. Yani wisa qiraatekî derxistin ku Afrinê dî kontrola Kurda değil, Kurt dikarin vegerin fakat lûr emnahiya Kurda tune bu. Her wa çeteyên devleta Türk li wan dera bû û hêzên çekdar çeteyên devleta Türk bu net karibûn van tiştera bikin. Lê fakat piştî ev prosesa nû ya li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye dest pê kir, nêzîkbûnekî din di nav Kurda de çê kir û her wiha divan danûstendina da divan hatin çûyînan de biryarekî jî hat stendin. Eger em dixwazin destkeftiyên xwe biparêzin, eger em dixwazin axên xwe yên di hatine ji aliyê hêzên destdar ve hatine dagirkirin azad bikin, ji bo wê yekê divê em bi hev re tev bikerin. Em bi hev re helwesta xwe yek bikin û bi vê helwesta xwe ya yek li hember destdaran gavan bavêjin. Normal Evya jî rêvekir ku ev gavên niha bên avetin. Yani evya birastî jî gelek giringî, gelek mühim e. Tiştekî din jî ez bêjim, dîsa tu got lê xwe bêje, evya bi rengekî jî ji bo Kurda mecburiyet bû. Çünkü hatibû raddeya dawî. Em behsa 100 sal berê dikin, 100 sal berê belkî rewş ji bo Kurda ji îro baştir bû. Lê feqet tiştekî hebû. Ne hêzê Kurda hebû ku karibe xwe biparêze û ne jî yekrêzî û yekgirtiya Kurda hebû. Li îro tiştekî dire. Hêzên Kurda heye tu qebûl bikî jî nekî jî nêzî 200,000 pêşmergeyê te li Başûrê Kurdistanê ne. Bi 10,000 pêşmergeyê te li Rojhilatê Kurdistanê ne. Nêzî 100-120,000 şervanên te li Rojavayê Kurdistanê ne. Nêzî 15-20,000 gerîlayên te li Bakurê Kurdistanê ne. Yani wek hêzên leşkerî û milyonan jî alîkarên te hene. Îja ev hêz bê yektî jî destkeftî nikare bi dest qiyan jî nikare destkeftiyan biparêze. Gava qala destkeftiyan dikim ne tane serê xwe behsa Rojavayê Kurdistanê dikim. Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, her wiha Bakurê Kurdistanê yani hinek hat bêjin ku ka çi destkeftiyê me li Bakurê Kurdistanê heye. Gelek destkeftiyê me li Bakurê Kurdistanê heye. Her îkêm hele hember ew qas zext û zulm û êrîşan dîsa jî dehan bajar kontrola Kurda deyê. Kurd bajarên xwe bi rêya heremî rêve dibin. û her wiha Kurd bi her awayî zext jî hebe, zulm jî hebe, gotinên xwe dibêjin siyaseta xwe dikin, heta dikarin siyaseta Tirkiye'de jî bandora xwe bikin, kontrol bikin. Evana hemû destkeftinê ji bo van parastina vana jî divê Kurd bi yek dengî tev bigerin û divê Kurd hêzên xwe ne li hemberî hevûdû, li hemberî neyarên xwe bikarbînin. Li Bakurê Kurdistanê wê dewrekê nû çêbe, bahara Bakurê Kurdistanê nêze ew ê çêbe. Yani sazî, dezgeh, dibistan, zimanê Kurdî di xeteriyê de ye. Li Bakur elbet guherîn wê çêbin. Tişte balam kişan nizan, bala têj kişanmamıştı. Elbet Rojavayê Kurdistanê konferansa ku hat li daxistin, ne konferansekê berfireh ya temamê Kurdistanê bû, wisa xwe ya bû. Konferansekê hinek heremî bû. Ji ber ku tenê hêzên sereke ê mezin tevlî bûn. YNK, PDK, DEM Parti ji Bakur hat. Ama hemî partî tevlî nebûn mesela. Hemî nehatin vexwendin. Ji Bakurê Kurdistanê ne deh partiyên siyasî hene, fermîn e, tevirî hilbijartinan jî dibin. Ama ew nehatin vexwendin. Min nedît yani. Ya komiteyekî amedekar ji alî qasî min agahî girtiye, ji alî NKS û PNK'yê ve hat bu amadekirin. PNK 25 partiyên Rojavayê Kurdistanê bi beşdariya wan çêbûyî. NKS jî berê zêde bûn partiyên nava NKS'de. Lê dawî qasî ku ez dizanim 3-4 partiyên
bir taybeti evin Nezi Parti Demokratik Kurdistan Rojavayı tevlibun. Rojavayı ama Rojlati Kurdistan mekes nedid. Jibakuri Kurdistan jbiliden partiye mekes nedid. Jibaşur jbili yeneki u pedeki mekes nedid. Dixwazim bejim yani. Gelo kemasiye yan usa hatu plan kırın. Belki ne kemasiye. Komiteye ku konferansı amade kiriye komiteyeki hevbeşçi bu iyice Ali Enekese u PNK'ye be. Eku hatını ve xwandin Ali van ve hatiye ve xwandin. Hatiye tespit kirin. Yani embejin tena seri xu bi bandora Rêvebriya Xuseriya Rojavayê Kurdistanê ve çê nebûye. Yan jî partiyekî din tedaxulî vanan nebûye. Belkî em bêjin tesîra Parti Demokratik Kurdistan, YNK û PKK zêdetir bûye yan jî KCK zêdetir bûye ama axir em bêjin êku hatine diyarkirin ji bo vexwendin tenê ji van aliyan ve yani NKS û PNK'ye ve hatine diyarkirin qasî ku ed zanim wek vexwendin name ji hemû aliyan re hatiye şandin. Name belkî li Bakurê Kurdistanê de hinekan de kemasî hebin di wî warî de DBP û Dem Partî û êdina şixeynî wan êdina nehatibin bankirin ez baş dizanim. Fakat her çi dibe bira bi wek çavdêr jî bana divê hemû parçeyên Kurdistanê beşdarî vê konferansê bana. Bêguman konferansa Rojavayê Kurdistanê. Ne konferansekî giştî ya hemû netewa Kurdistanê. Navê xwe jî li şkul serê konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Rojavayê Kurdistanê. Ku ev jî mühim e, heta niha em bêjin tela serê xwe Rojava dihate bikaranîn, lê îro bi awayekî eşkere gotin ku ev der beşekî Kurdistanê û li vê beşa Kurdistanê em konferansa Rojavayê Kurdistanê çê dikin. Ê ku beşdar bûne tela serê xwe jî ev partîninin şixeynî partiyan hemû hêzên li Rojavayê Kurdistanê yani em bêjin sazî û sendîka û komîte û rêvebirên din hemû beşdar bibûn. Fakat kemasiya ku tu dibêjî kemasiye herî kim wek çavdêr jî hemû partiyên Bakurê Kurdistanê, hemû partiyên Rojhilatê Kurdistanê, hemû partiyên Başûrê Kurdistanê. Çünkü ji Başûrê Kurdistanê jî kemin. Hemû beşdar nebûne. Diviya bu beşdar bana. Fakat diyare tenê hêzên esasî girtine berçav. Zêdetir wan bankirine belkî jî bi lehevkirinekî wan kirine. Bi vê wesilê tiştekî de jî bi bîr bixim. Heyeta İmralî wextê çû partî bi partî geriya li Tirkiye. Gelo çûn cem partiyên Kurdistanî Bakurên Kurdistanê. Çima? Yani divê em jî ji wan pirsin çima. Yani ez dixwazim di vî warî de raya xwe bêjim kemasiye divê biçin. Yani ev pirskirêk tena serê xwe em bêjin li yani Doğu Perincekiye yani diçin Doğu Perincek dibîne dibêjim işte. û partiyê me Bakurê Kurdistanê ji wan zêdetir deng digire. Bira biçin ba Doğu Perinçek jî. Bira biçin ba İYİ Partî jî qet xemnire. Derin behsa xwe dikin, derin qala vê pêvajoyê dikin. Îja ew tişta divê li Bakurê Kurdistanê jî bi hemû partiyan re bikin. Ha îro şinde wê bikin nekin nizanim. Fakat lazim e bikin. Eğer ev neyê kirin pirskirêk e. Mesela çendê hani gelek partî li wanê konferansekî çêkirin. Şixeyni em bêjin Dem Partî û DBP û êdina. Di konferansê de jî ev pêvajo hate axaftin yani ser vê pêvajoyê konferans hatibû çêkirin. û gelek nêrînên erenî jî derket. Yani kesên ku yan jî partiyên ku hêzên ku dijberiya vê pêvajoyê dikin tune. Dibe ku şikê wan hebe, dibe ku rayî ramanê wan cuda be. Mesela ev konferansa ku li Rojavayê Kurdistanê çêbûye em ser wî de axivin. Yani ji niha şûn de jî nabêjin ku me hemû hêz gotinên xwe yek kir li hember neyarên xwe lê feqet me dev ji îdeolojiya xwe berneda. Me dev ji daxwazên xwe berneda. Her partî daxwaza xwe pêk dîre. Li Bakurê Kurdistanê jî wisa yani wê her partî daxwaza xwe pêk bînin. Hineka wê serxwebûnê bixwazin, hineka wê federasyonê bixwazin, hineka wê daxwazên din bikin. Fakat ev pêvajoya ku li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê tê pêşvebirin wan jî alaqedar dike. İja hêvî çi ye? Dewra îqnakirinê ye madem heyeta İmraliyê diçe partî digere pêvajoya îqnakirina hin aliyan e
Partiyên Kurdistanî jî pêdiviyawan bi îqnabûnê heye. Piştî 27 Sibatê van tiştana rastarast min ji aliyê Dem Partiye ku di nav vê pêvajiyê de cî digirin ji wan jî pirsî her wiha bi hin partiyên din re jî ez axivîm ew tiştên ku te ji me pirsî min ji wan jî pirsî yani rastiye jî merak dikim çima ev tişta heta niha pêk nehat lê gotin planên me de heye em ê vê tişta bikin ne gotin ku em ê nekin fakat tiştê diyar ev e derengman divê bêkirin û divê ji niha şûn de jî bêkirin yani ev tişta tena serê xwe em bêjin bi daniştendina dewletê ve çareser nabe bêguman belkî hemû tişt bi hemû kesan re nayê xeberdan ji bo ev pêvajo bi serî keve tiştê diyar ew e ku gelek tişt li paş deriyan ji raya giştî li ber çavê raya giştî nayê pêkanîn lê fakat hêzên Bakurê Kurdistanê jî û heta hêzên Başûrê Kurdistanê ku gelek hêzên Başûrê Kurdistanê bi wan re hatin xeberan çün heyet li hemûya re yani bi Goranê re jî bi Yekkurtî İslamî re jî bi êdina re jî rûniştin lê fakat ev tişta divê li Bakurê Kurdistanê jî pêk were yeqîn yani eger pêk neye ev yekê masiyekî mezin e tu ku dostên xwe hêzên din yên Kurdistanî îqna nekî yên îqna nabin serçava bira îqna nebin ew tiştekî din ev mijarek mühim e ji ber ku tam divê demê de em basa konferansayê krêzî û yeketiya Kurdan dikin li Rojava çêbû dibe sibê du sibel Bakurê Kurdistanê jî çêbe pêdivî jî heye gelek spas dikim ji bo tevlîbûna te di derheqê wekê pirsa dawî Sırrı Süreyya Önder de di derheqê tenduristiya wî de agahiyê tê dawî hene agahiyê ku Amnesty'nin bi taybet gotinin doktorê wî gelek mühim e yani doktorê wî bi taybet di rewşa mejiyê de şikdarin çünkü basa ödeme kir avtê de kum dibe ödeme kir avtê de çêbûyî û her wiha êdî dixwazin şiyar bibe ji bo ku razê derman nadin lê li hember vê yekê jî heta niha jî şiyar nebûye yani ew xwe jî dibêje ku em li benda mucizeyekî ne bi rastî jî ew mucize em dixwazin pêk were lê feqet diyar e wê tedaviya wî piçek dem bigire dem dirêj wê bajo wisa xuya dike ew jî rewşa mejiyê yani dil aliyê rastê ku nedixebitiya berê ve dest bi xebatê kiriye dest bi xebatê kiriye Ahmet Türk çawaye fakat hê jî makînede ye Ahmet abi roja ku di çapemeniyê de jî derket min bi şêwirmendê wî re jî xeberda ew jî got yani kontrolê rûtîne ku Ahmet abi ji zû de ye ne ji niha ve tedaviya penceşerê dibîne yani ev ya êdî tê zanîn her wiha demek ki kemoterapi girt niha jî rewşawiya kemoterapiyê didome lê fakat serxuyê diçitê yani ne ku em bêjin heta hat li nexweşxanê Sırrı Süreyya Önder jî di wê halê xwe ve ziyaret kir wê demê jî li ser piya bû ama axir tu dizanî yani ew dermanên ku di dema vê nexweşiyê de tê bikaranîn bi rastî insana bêhal dikin û Ahmet abi jî êdî bi ama xuyayê her du jî wê êdî nikaribin aktif tevlî ve heyetê bibin hem Sırrı Süreyya Önder hem Ahmet Türk Ahmet abi dîsal ser piyaya bi nêrînên xwe ve dikare bandora xwe vê yekê bike ama mixabin Sırrı Süreyya Önder divî warî de kebasiyekî navê nû şexsiyetê nû hene navê nû şexsiyetê nû hene ji bo şûna wan bigirin valla tiştê ku ez zanim ji navan wê de tir ji têkiliyên hêzan ve dixwazin vê prosesê pêş ve çawa têkilî hêzan yani wek partî di nav kardê em bêjin DBP'ye Dem Partiye û belkî siberoj bi hinek aliyên kesên din re rewşenbîr û nivîskar û em bêjin akademisyenan ve berfirehtir bi çünkü ew jî dibêjin ku girêdayî rewşa Birêz Öcalanê yani eger rewşa Birêz Öcalan neyê veguhestin ev pêvajo pêş ve naçe lê gava ew rewş veguheze biguhere bi rengekî wê
hemû alî bikaribin gel Birêz Öcalan hevdîtiran pêşînin û her wiha Birêz Öcalan jî wê karibir ji raya giştî re raya xwe êdî bir rahettir bêje. Ji bo yekê jî li însana nagerin, dixwazin rewş bigorînin. Çünkü vê pirsa ji wan kir tiştê ku ji ber gotin ev e. Malatya waj bo tevlî Fehîm Işık Kerebî. Gelek spas.